Xêrotina hewa dikem. Gela bi xêrotin ser çovo gel biroderêt gel te musawirî û horî korêt te. Ez mewlîd 1957 im. Min biçikîniya xwe li Omêdiyê qetandî. Heta biye sala 61 hereke. Ew fetre ew wekû dibêjin li bîra min bîra mirovî ne. Çiku em biçîk bûn. Bes bîra min tê te wekû biye hereke. Piştengî em çûyne rexê cinûbê. Em çûyne menteqê Şemera. Gundekî digotê Mewelih. Bin Şengorê du saetekê. Gundê Ereb bûne. Çiku wêrê menteqa heye Kurdî û menteqa heye Erebî. Ez li wêrê çûme mektebê safo berî ez du salê mayî melbêlê paşê ez ê çûme medresê. Gotê medreset mewalih el îbtîdaî ye. Min wêrê dewama kirî. Ez ê mayî melbêlê sê çar pênc sala ku. Piştî hingî hindek zirûfê dî hatin bobê min jî li xwarê bû pêşmerge bû wê fetrê de. Piştî hingî bobê min serkefte Omêdiyê em ji cayê ku dî robûn hatine finik bobê min. Sefo pêncî û şeşê min li Omêdiyê xîndî. Ewilî û duyê û siyê mutewasitê jî min li Omêdiyê xîndî. Me sefo siyê xilos kir bû hereke 74ê. 74ê em wîne li vir enof herekê de talebe bûn gel malê xwe gel aîlê xwe hel Omêdiyê bi xwe bûn. Piştî ew bû hereke foşil bû. Wesa me ji hota têkdanê û Em wayne li vêre fetire ku gelek ser ve neçû. Rojekê em mol bûn. Diçime mewzuê sicnê. Rojekê em mol bûn bere xwe demê saet êk kêm pênc deqe bû. Roja 21 heşt sola 76ê. Dergehê me yê hewşê hund yani tund hota vekirinê û sê çorekê emnê jû keftin mola me her êkî jî debonca got lepîdo Me mêhvon hebûn, molo me timoş heblêrê hot bûne molo me. Zodê nîv li dono hişto me ne dest xwe vêdibûyê. Wilo hotin ez girtim. Ez girtim birim. Min nov dergehî mihewle kir û ku tiştekî bike me pê xwe, ez ê bêcomeyî jî bûm. Min ketek ku pêlovê kirê, ketek ku wene kir bikemê. Ez ji hel birim teqrîben 200 mître ku ez bi ketekê bitênim min ew ket ji hovê tewirê û ez pê xwe ez birime em ne omêdiyê. Heke em bînin em ne omêdiyê. Midîr emnek vîre bû her wekî nedizanî em ser çi girtîne çiku emrê girtin me ji Dihûkê bû hot bû. Em înoyne emnê li emnê midîrê emno vîre digotî kêş hewe horîkorî gel pêşmergeyê kiriye gel muxeribo kiriye behsî pêşmergeyî. Piştêgî digotî kêş hewe fîşek doyînê. Yanû her wekî wî mewzû nedizanî çi ye, bes emir bû hot bû ku me bigirin. Taban heke ew jî hotîn, îtiyadî mixtorê Omêdiyê li gel hotî heta nêzikî molo me. Tiştekî me melûmat wegirtin. Ewî mol nîşodo bû û şûlê wî ew bû. Em şevekê moyne li vêre, rojo poştê rojo 22 heşt em birîne Dihûkê. Hingî midîriya emnê li vê bînaya tê berî nû ke nebû ew ê întîfoza. Bînaya te kêdî hebû li nav mehlê re yê du tebeq bû. Em birîne qismekî digotê qismê cînayetê di emnê. Nêzîkî Eswaq Rebî piçek Silil tê şwêrê wê manteqê bûn. Em pê şeş roj moyne li wêrê. Em moyne li wêrê cihêt me çi bûn? Em mecmuek bûne ku em girtîn. Hindek birine mexzenê ve. Ê girê do destê hindek û girê do coxo dereçko ve. Hindek birine hemomê ve. Hindek birine xurfo ve. Her yek bire erdekî. Em wêne wîrê pênc şeş rojek o. Piştî hingî îfadeyê me ji me we girtin. Em birîn duyet em nêgel me hotin em birîn enik hokimî mehkema Dihûkê ev cihê nûkeyê Orthoro hingî mehkeme li wêrê bû miqabilî bû Bursayê. Em birîne wêrê hokimî li wêrê îfadeyê me tasdiq kirin. Nêzîkî sê heyvo sê heyvo çend roja ku em wêne li Dihûkê li Emnê em girtiyê di Emnê bûn. Cih nemo li Emnê em îno ne mewqifê şirtê bes em her xurfekê vebûn xurfeyo Emnê bû. Seredon û muwacihe û hîç tiştek nebû memnû bû hemî tişt bû memnû bû. Em wêne li wêrê. Rojekê Wala spêdeyekê nivit me xîndin em sêwrek û muşebek siyokî nivit şirtê. Û em birîn berew Kerkîkê. Em birîna Kerkîkê wê digotê El Hey El Xossa. Hey El Xos bû miqerrê wê firqo eskerî de bûyo firqo Kerkîkê. Mehkeme El Xossa jî li wê bû. Digotê Mehkeme El Mehkeme El Xossa fî Temîm. Gîponê navê Kerkîkê Temîm bû. Em wêne li wê rê. Teqrîben 20 tiştek rojo em wêne li wê rê. Ku em çûyne wê rê, du rojo berî me mecmuek hukum kiribûn her biroderên me bûn, xelkê menteqa me bûn, Mecîd Lewend bû, Îsmaîl bû, Sidqî bû, Mihemed Kincî bû, ew mecmuek bûn. Gel Ebdirehman Şengorî û rehmet lê bin. Ebdirehman Şengorî ew hukum kirin pê îdomê û Îsmaîl û Sidqî û cemaetê dî jî hukum kirin herêk çend salek o. Deh solo, şeş solo, heta donzdeh solo nevde hebûn. Kerkîkê bi rastî cihekê gelekê nexweş bû. Xurfêt û gelek biçîk bûn. Yani sê bi çor tê nebûn. Du û nîv bi sê bîne tiştekî wisa bîne. Em 20 25 tê vebûn. Pencerek jî nînin. Tehwiye jî nîne. Bes kengê heyvo yonzde ye. Tehwiyo me bes ew bin dergehê ro, ew derz bin dergehê ro, hewayê me tu wêrê ro ye. Xelkeke muşekel jî li wêrê, xelkê Kerkîkê ne û manteqê Silêmaniyê ne û erê hê li wêrê. Her rûyê mecmuekê bi şevê dibene tehqîqê û yê în nebe. Hindek gelek cure dibirin. Yani û hindek her şev curekê dibirine tehqîqê. Wilo nisbetî me em şevekê birîne tehqîqê û em çend rojek koman piştî tehqîqê rojo dihê heyvê Ew yekî rûniştî cindiyekî rodiyek hebû li wêrê vekirî bû. Li hewşo ew erdê em lê. Çimku ew erdê em lê çend xoniyek bûn di firqê de. Her wekî digotî berî dûke xoniyê Kurdo bûn derê xist bûn jê. Xonî bûn pêk ve bûn her xoniyekî mecmuek lê bûn. Îsmaîl û ew xoniyekî bûn bi rexme ve Mecîd Lewend û ew. Ez û cemaetê me yê dîtir Ebdullah Boclûrî û Hozim û ew em xoniyekê dîtir bûn vî rexê. Her hindekî ji me erdekî bûn. Cihekê nexweş, çi xwarin ne, çi vexwarin jî nebû. Şiştin û veşiştin jî nîne. Spêdeyê û saet şeşî spêdê dergeh vedikir bû êk biçîte destivêjekê zertê nîne. Ew jî di tiştek degeheştê wê di bişte yekê dî here dergehê bixwe te. Heta şeşî êvorî. Şeşî êvorî careke dî vedikireve. Xwarin jî çi bû? Xwarin ya eskerî bû ya ceyşê bû. Di ew cindiyê tu wêrê doza dî xwin. Ew tiştê bermo digot zikene me dibijin werin bixwin. Em mecbûr bûn yanî me çi rêkê dî nebûn. Em jî diçin doza dî xwin. Rojekê ber xwe deyne em ê jûr ve dergeh girtîne dengê biçîkekî tê dikete girî. Wilo taban bû me jî tiştekê gelekê xerîb bû yanî biçîkek û ketegirî û tuêrê ve belê xapsa ye em nizanin ku çend mirov in çiku çi pence û ew nînin. Paşî nêzîkî saet donzdeh nîv rû êkê dergeh vekirin wilo îna nenik me pîremêrekî biçîkekê li ber milî. Biçîkekê bi şîr. Yanî emrê wî bila heşt heyv bît heta solekê zêdetir nebû. Wilo me jî pisyor jî kir kok hişyor gel min bû, hişyor Hirûrî, kurê Mihemed Sedîq Hirûrî û Ebdirehmanê Qodirî gel min bû nefs xurfê ve û rehmetî Zekî Selmanek hebûyê berwarî emrê Xwedê kirî her sicinê ve emrê Xwedê kir. Min jî pisyor pîremêrî kir. Min got ev xêr e mom min kî înoyê nevîre û ev biçîkel gel te. Gotî mom em xelkê filon gundî ne li menteqê dikifrî. Wê mantiqê. Gotî pêşmergeyê hotî li wê emeliya ko kirî, gotî ceyş hot, gotî em nov bîstono bûn. Gotî em çûbûne nov bîstono şûlê xwe bikin. Gotî em tu zanî felahên jinik û mêrik çîne nov hevdî. Gotî ceyş hot remî kir. Gotî bo bê vî kurkî yê kuştî. Gotî eva neviyê min e. Gotî deykoyî jê kuştî. Gotî min hedukê dîtî niyet mirî, heduk kuştî. Gotî ev piçike min destê xwe lê da min kire milê xwe. Û gotî ez ji Siyokê kêma Timbêlê de gelek jî bûn. Îhtîmala heye sih çilek tê hebûn. Evet pîremêr û bêçorê to hemiyê digirtî kêna sêrekê dêt îney newêrê. Bi rastî mewqifeke gelekê muesir bû. Yanû bi hêl û bi hêl. Min gelek tişto tesîrê li me kirî yanû di xîlala jiyara me de bes ev e êke ji bo niqtêt heku dibêjin yê gelekê muesir yanû yê giring in di heyata me de ev e. Bû biçîk heyet ketagirî birsiye biçîk. Heyet ketagirî bû şî. Oxrî elo kulîn evî biçîkî yanû niso vico rojê hinek coro protokolek doma. Gelekê protokolê her du nefero protokolek doyê lûyê lûmê eskerî. Êkê zobçako protokolê tişkekî kuxrî niso hîkê somunê çê kire devî ew biçîk bêdeng bû. Rojo poştiriş nik me birin me nizanî kî ve birin. Berdon, birine erdekê dî, hiciz kirin, nehêlon, oxir elo kilî nehêlon endik me, birin şwêrê. Ev hiştu berî mehkema me hête kirinê. Rojo yonzdeh êk. Spêdê novêt me gozik kirin, em bîne mehkemê. Heke em çûne mehkemê. Bel ev e em ê em ê li heyê. Bes mehkeme jî gelek ku dîrîn e. Yani mehkeme 150 mître zêdetir ji me dîrîn e, em piyo birîn. Birîne wîrê çûn hingî Ednan Xeyrullah reîs mehkemê xwesta bû. Ednan Xeyrullah reîs mehkema xwesta bû. Du hukimê dijî bi rexve bûn. Ew nîvekê rûniştî û êkê dijî vî rexê û êkê dî vî rexê. Êkê dijî wîrê nivîsî kotibê wo bû. Piştî hingî me pirsiyar kir gotî ewê rûniştî ew kurd bû. Gotî dibêjinê Mislih Celalî. Gotî ez nizanim. Min wisa yanî wisa ma ma watiya gotinê. Ew tu wextî do dikefin do ez bijim şuî bû piştî hingî bû bû besî. Erê. Em birîn yani mehkema ku siwarî bû navê te çi ye? Emrê te çend e? Xelkê kî lê? Te bû çi ev şûle kir? Ma tu nizanî xirab e, ma tu nizanî ev tişt e memnû el dewletê. Yani ji bo sewlo zêdetir nederdikeftin. Û derkeve. Wala em ket kete birîn, em mecmuek bûn teqrîben 23 24 kes bûn. Piştî em înê bi bengelekê li wê vetir, wala em hemî li wê rêz kirîn, rêz nexwirê. Û vê beriya me bene mehkemê jî hotes çiku ser û rihêt xwe me netiroşî bûn, ser û rihêt me hemî pêk ve sifir kirin. Yê me hemî yo. Daha ku tu çe mehkemê yani meselê te diyê tesîrê li wan nekin emrî û cihêlîniyê çiku hemî wekî yek lê tên. Serê me tiroşîn û em birîne mehkemê û piştî hêkî wilo gote me derkevin em birîn ketkete em gozikî piştî em xilos bî em hemî hotî bin bengelekê rîşine xwe teqrîben berî saet êkî nîvrû gozikê gotî hemî werin. Çûyne jû ve gotî qerar hukm. Qerar hukmê xîndin. Filan 10 sal û filan 15 sal û Heyder û Mihemed Sedîq Hirûrî ew mecmuek bo hukmê to gelek bûn. Piştengî vê dihot gotî filan xemse û şehr û filan xemse û şehr gotî wel beqiye kulhum xemse û şehr. Yani piştengî nof nexîndin. Wel beqiye hemî xemse û şehr. Hema êk qalib bû. Piştî mehkemê em hêlê nelwêrê teqrîben 15 rojek o. Em hêlê nel xurfekê ve em bîne xurfet mehkûmo. Bi xurfet mehkûmo hişto nexweştirin. Em berê hingî 20 di xurfekê ve, em 45 di xurfekê ve bûn. Em hemû 19 de'wa me em hemî tûrê ve bûn. Gel xelkekê dîtir jî hemî înûne tûyê xurfê ve. Em fetre ku 15 roj û heta 17 roj em wê nelwêrê. Heke ez ê xelet nebim 27 dû û 25 dû em birîne Ebû Xirêb. Kura gelme bû nivê Zekî Selman bû berorî bû xerîcê Darülmuallimîn bû heşt qaziya me de bû rêxistinê me bû. Nasox bû dîzan têdî hatê çiku çi misteşfa nebûn û çi dixtor nebûn û çi muracee nebû derman û heb jî memnû bûn wêrê heyo kerekîkê. Musaafo dibû Zekî çêbûn. Zikê wî çû xîn hişta em li Kerkîkê. Heku em siyor kirîn birîne Ebû Xirê pirêkê ve heku du seyûrê siyor bin Zekî neşiyo piyo serkevîta seyûrê. Du hevalêt me destê wî girtin û bilind kir. Sêrê de hozimî sivî dono nixu erê wisa destê xwe vifte semilê wî û me bir heto em gihiştine Ebû Xirêb. Heko em gihiştine Ebû Xirêb li wê min vî îstîlom dikin bohifeke îctîmaî jî yê rîniştiye ew jî hinek pisyoloj pir vî diket elamet fariqeyê te çi ne û tu xelkê kî rê yî û birê te û momê te û xwelê te û navê te wel kî rê ne û înwanê te wel kî rê ne û eger hot û hadîsek tiştek bibîtin yani daw jî şenî tisalê bi rexê bûn ez ken êk bimrî têk kewdî bibîtin ew tefasîl ji me we girtin. Zekî neşiyo ji pê ve bi rastîtin yê rêniştî bû xwe serê wî jî yani neşiyo serê xwe ji hûlê bikete he serê wî ji hûlê tote he ew dî bû. Biroderek me hey nûvî Mihemed Solim e. Solimî serê wî girt ket wisa dona ser pê xwe ew jî rênişte xwarê. Erê piştî hekû nûvê Solimî gozikî ez dî firo bûm. Solimî dof min hekû def min min dît çovê Zekî yani rengê wî nemo. Min zanî ev kura ye yanî temam bûye mirî. Wela hema min serê wî dona erdî û hema ez dî Solimê ro çûm min gotê wî bû îctîmaî min gotê ew êk li gel min bû ez bêm yê temam bûyî. Wela ew ro bû resan hot paşî goz kire du mirov û hatin ew mirov bir. Bir bire hingî girtî înone misteşfeyekê Sahet Endilis Îro min nehte beno vê vê dimoyke kiribû misteşfel qelb wela aw'iye demawiye. Nesoxet Ebu Xirêb îno nevêrê mualicê. Mazonî îno wêrê. Ez jî çûm nik bo hefî tiştû bişet min nivîsî û gotî herin rojo poşt spêdê. Taban bû min wî fehseke diken misteşfeyeke êşet mu'dî te bin zîbzêtî wa nakem çine nof siciniya do. Bû endek fehs û tiştû bişt kirin got em herine nof siciniya do. Piştî hingî wilo Ev seqîl e. Ez û Cemîl Hecî gelêk bûn. Êkê emnî hot gotî werin. Wila em çûn em bîne qaekê gotê mîm êk. Ew emnî li gel me hot heta wê rê ji wir ve piştî gote qaê gotê ev her du ke mixerib in. Çênê bît êkî çewe ne tê keliyê vo biket ne gel vo bixwin ne xwe nêzikî vo bikin. Em jî şiyê dibîne wêrê û ku bên tiştekê xerîb e û Xulam jî hemû usta moyne rawestiyê. Piştî kurek hebû yê Basroyî bû li wêrê. Ew ê em nêdaya ke gotin rî nexwe nexwe re gotî guhê xwe nedene. Xiftin jî gotin. Gotina wî. Xulam jî rîşte xwe ser textê wî. Rojo poştê spêdê Cihê ku dev çûn me miracaet û buhûth îctîmaî kireve çimku gote me ku dê şûlekî ken on ne û sibehî spêdê ew ê şûlekî biket bê tenik me. Em spêdê çûne wêrê min dît wereqekî li ser mêzê buhûth îctîmaî piştê wê min zaniyê nivîsiye Wefot Zekî Selman. Min piştê zanî. Îno min gote buhûth îctîmaî min gote erê ew hevalê me yê dihî miriye. Îno gote em tu ji kî re zanî? Min gote ev ê wereqê yo berovojîkirî jî bû. Min gote bes ez zanim bixînim, min gote ev ê we dibit. Gotî a Xwedê jê razî bît. Temam bû. Heko em pirêkê ve çûn. Zekî Selmanî wa mirovê tuê li Omêdiyê û bobî pêtir ziyaretê tuî bi Omêdiyê bûn û deykoyî jî her bi Omêdiyê bûn. Du sê ciro tekîd ser gel min kir, gote em kok şokir. Eker em geheştine Ebû Xirêb. Heker hewa cobek virê kir, cobo mola me jî virê kir. Û ku bihêne nikwî. Wala min jî eku em Ebû Xirêb îstîlam kirîn, gotî hewa heqê hey birqekê bû mola xwe bikin. Dê bes bijinê em ê li filan sicnê filan qaê muwacihe filan rojê ye. Zerti ji vê nîne. Wala em jî çûn me birqê bi xwe nivîsîn, bedalek hebû li wêrê. Me jî birqê nivîsîn, gote malo ku filan rojê muwacihe me ye û ez ê teqîl e û li filan mîmê. Bêne mîm. Min gotê û bêne malo Zekî Selmanî jî. Min ne so birqê xwe Musa nivîsî bû. Wala ew piştî hingî bi sê roja ku muwacihe bû, bavê min û molêt me hatin. Hot lewê bobê Zekî û deyko Zekî jî hatin. Min zaniyê mirî. Bes bûm gelek wana xweş bû. Hevolê me bû, biroderê me bû, kurekê gelekê serxweş jî bûye, rehet bû, xweş mirov bû. Û ew 45 heyv jî bû li emnê û li heyê û li mehkema Kerkîkê em hemî li gelek bûn. Zekî kurekê gelekê poqij bû. Kurdekê gelekê muxlis jî bû. Yanî muwasifotê tî bi hoş bûn gelek. Xweş hevol jî bû. Erê wilo bo bê wî deykoyî hotin. Po yê me hotin em çûne ku ben hotina ser ustoyê me û nazanî jû kam çend hukm bîn em hotin ewilî gotî çend hukm me gotî hende gotî çinî sol bin çinî sol hemî mewzû mewzûeke siyasî ya zurufê siyasî ne çêd bî sibayê derkevin û çêd bî ji hikûmet hewa jî xilas bin her ne derkevin. Erê wilo bo bê zekî dê ko zekî hotin. Hotin re nedef min. Po ko zekî min gotî bi xwedê zekî ye ne sax Ê biriya misteşfa şe'b. Gotê misteşfa şe'b hingî. Ew piştê yê kiriye qelb ew ya demewî ye. Ew misteşfa misteşfa şe'b bû. Ya li sahet Endulus. Gotê biriya wê yê nesox bû. Bes xwedê wes'a wî boş nebû. Yani wisa gotê. Wala ew ji feqîro derkefti çûn. Hema çûbûne misteşfê, misteşfê gotê temam bû. Û cenazeyê teslîm jî kir, teslîmî wo kir. Em wêne li Ebû Xrêb. Fetre ku teqrîben sê sal û sê sal kêm çend roja ku ez mam. Çiku ez sê sal û ez roja 21 heyvê me girtêne 21 heyvê ez me fomê diyê. 21 heşt ez girtim. Piştî sê sal û 21 heşt ez me fomê diyê. Ez lî vî girtibûm ez pişevê geştime omê diyê. Em wêne li wî. Ebû Xirêb jî hemî new'êt mirov lê bûn, eşkolêt mirov lê bûn, ehzab lê bûn, şexsiyatêt Iraqê gelek lê bûn. Abdullah Selûn Samerraî li wêrê bûye girtî bû. Nêzikî me bû. Cafer Mihemed Emînek hebû, muesisê Şebîbet Kurdistan bû, ew jî li gel me bû. Evel xefîfe nik me bûn. Û theqîle jî wenî em fetrekê theqîle bûn piştî em neqil kirine xefîfe cih nebû. Theqîle ku em ewilî çûn min gote te em kiçêne xwe ekê hû gote gotî kes tê keliyo vona ke te ve mixeribin. Er em bi hinekê me nerîniştî ser texteyî kurek kotî zoxwî nûvî Cemîl e. Ev xwe hemî mîm du qa du tobiq in. Ji tobiqê xwe rê kurek kot nûvî Cemîlê zoxwî ye gotî kerem ker me biçine nikmetê ji nîv rû bixwîn. Me jî gotê na ku îşkolak bi te çi bîtin meselêt emnî filan gotî ne ne werin çi nîne. Ev çûne nikirin şine xwe rê wilo du mirov ji silah li hatine xwe rê. Gotî kaka we em çûne nik me soran. Ji gotê ferqê ne li vê re bî gotî ne. Me ji vê dît zanî hinget îno yên tewa tewzî ken. Me tişto çê kirî me hesêb kirî çê tê de vê xwe ê mêvanê me ye. Wila em ji robû çûne nik û çûne silol. Ez û Cemîl Hecî her du. Ez û Cemîl gelêk bûn. Çûne wê rê bêhnekî rişine xwe rê îno gote min kok şokir kerem ke neve hemû me hozir e. Çunku em ê ji ev kerkîkê birîn. Xwe spehê cilkêt me dihên. Gotî kerem kin herin cilkêt xwe serêt xwe bişûn. Du sal fit eloqe jî ev e dê cilkêt xwe kenetê do dê devê we girê den dê piştê hingî yê dî berû vo jî kenetê dê devê we girê den dê êvorî beyn keyne te dê tanekê gilêşî do difsojîn ber speho. Û destekê bê como cilik komil. Gel tiştê miştê riho wo bû min înon û wila çû me serê xwe şiştin hotî Gor rîştîna xwe rê nagote me kî ne û çi ne û ser o çi girtî ne ebe çi sehbet nekirin. Me tiştê nîvro xor û Yine gotî kok şo kir gotî belê gotî dengê te yê xerîb nîne li min. Gotî bi Xwedê ez zanim min çi cihê tu nedîtî û Gotî em niza wextekî fetrekê em cinûbî bûn heke te li wir ez dîtbim em jî hingî biçîk bûn. Gotî dengê te ebedê xerîb nîne nik min. Alo kulîn. Paşî me ku dibêjin em wê nerwê çend roja ko gotî kok şokir ez Şêx Dor me birê Şêx Şihabî. Fetrekê wezîr maliyê me bû salon loto êkê emrê xwedê kirî. Ew kurekê dî bûn navê Kamil bûn. Komil bû. Komil bû yan Kemal bû. Em gelek bûn. Çend roja komayê nerwêre elaqatên me xweş bûn. Ewil muwaceheya ku hatîn. Xolekê min wextekî mesûl Neqabet Muellimî Kurdistan bû. Momê Ebû Umêdî. Xolê min gel bavê min wiha hat. Dorû û xolê min ê ku dû dît û çûne ser wistayê tê ku dû erê. Xwedê min jî gotê gotê tu li vêre gotê erê xwedê gotê em digirtîne û behsê şihovî birê wî kir şihov û ziro bû ew nê fetrê wê fetrê îdam kiribû ew teqrîben du heyvek bû ew wekû çûne Îranê e do çine Sînê. Îro negirtin teslîmê Iraqê kirin û îdam kirin. Erê. Ê gotî walla min digote kok şokrî, kok şokrî dengê te yê xerîb nîne li min. Dengê min û xwelê min wekî yek bû. Gotî gotî hekû şokir hotiye dev me oxiftî gotî min gotî ev dengê yê xerîb nîne. Erê alo kul yên lolo hekû dibêjin xwelê bijî gote po xorzê min e û hisêb ke xorzê te ye gotê ne na gotê amo birêyê min e şokir. Erê. Ez ê biçîk bûm. Ez hemû biçîktê bûm. Sicnê ve keş min biçîktê nebû. Wecibê heta ez hotî me girtinê keş min biçîktê nebû.